Şerê di navbera pkk û Tirkiye li nav axa Herêma Kurdistanê bûye eger sedehan hewelatî yên sivîl canê xwe ji dest bide û sedehan hewelatiyên dê birîndar bin û tena hejmareka hewelatiyên din jî bê serûşîn bûyne û çara nivîsê wan nediyar e. Li sinorê qeza Amêdiyê bi şev û roj şerê di navbera her du layan ya berdewam e. Ev şere bûye eger ku xelkê deverê de ji sexbêriya gundên xwe berdin û gundên xwe çol bikin, pêxemet bo parastina giyanê xwe. Seydo pîçekî spas bo awa vê vê kanalê awa. Ev em jî diçibin Seydo. Yani nava teqrîben sîh sal e. Gundê me çûl bûn û kes pisyora me neketin. Ne hikmeta me ne çi dewlet jî kes pisyora me neket. Û gundên me jî tu dibînî çar saeta teyarê li ser me. Li xelkê me dikujin, zorokê me dikujin, şara ad den, siyaret ahlî den û kes jî dayî neketin. Xwedê wek xelkê gundo û nûke em yê di gundê Dêreşê em gelek cihê xwe bêbeher bîn yanî nav 20 heta nav 20 salê xwe em neşê biçînê ber qesba va teyara û va firoko. Xwedê ser jiyana me yanî gelek metirsiya ser jiyana me. Bi şevê em dê biçîne xonê xwe ve em nizanin ku dê me bî dest pê de an dê sal xelkê xonê me kevîtin. Yanî gelek metirsiya ser menteqê hemû heye xaseten ev gundê me Berê gorê. Ev hewalatiya xelkê gundê Dêreşê date diyarkirin ku ji egerê şer û aloziyên di navbera her du lan de bûye eger ku jiyana wan ya ser rez û bax û ajalan bihête rawestandin û metirsî jî li ser jiyana wan peyda bûye. Tê bira ev şerê pkk û tirka rastî tesîreke mezin ser xelkê gunda kirî. Taybetê ev gundê dewrûber yanî ev xudan pez û xudan heywan û neşin piştre ser gundê dixwe neşin şûlê xwe ken wextê bîstana wextê xelk bi xwe çît bacana biket tiştê wisa biketin xelkê mehrûm bê ji gundê dixwe taybet be vê şerê û di destê dilê dilê xelkî neyê mirta hedestê wê ser dilê we ka dê kengî saroxe xwedê neket bo bikevît yan sara bikevît yan eyala bikevîtin yanî şevane dibêjî Vêre Ukronya mekî Ukronya lê dev şevana teyare qesfe û remiye û alema namirte hetesî li ser derûnê xelkî kiriye. Li sercemê 350 gundan pitir ji 229 gundên ser bi qeza Amêdiyê hatine çûlkirin ku jiyan bi yek carî li wan gundan nemaye û ew gund ji derê sedahan berhemê navxweyî bûyne belam ji egerê şerê di navbera pkk û Tirkiye û bordûmanê welatê Tirkiye li ser wan gundan Xelk ji sexbêrîkirin û xêr û xêratên wan gundan bêbar bûyne. Îsam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.